Ji bo gotûbêjiyeke bêtir li ser dawîn pêşhatên Rojhilatê Çemê Feretê û bi taybetî helwêsta Amerîkaya dawî û ya Tirkiye jî mêmevendariya Doktor Ebdulwehab Ehmed endamê Hevrêziya Giştî ya Tevgera Çeksaziya Kurd li Sûriyeyê kiriye. Doktor ti bi xêr hatî. Di yek demî de Amerîka dibêje navçeya emnî, ev navçe aramiya ku tê behskirin ji bo nehiştina metirsiyên emnî yên Tirkiye li ser sinûr e. Erdogan berpirsyarên Tirkiye xwe Wezîrê Berevaniyê Xelûsî Akar gefa bi eyna hevpeymaniyê li gel Amerîka kir. Ev lêdwanên dijber dijî hev çwa têke din ji pêşhatên navçeya aram. Berê, berê gişî spas were. Ji xwe ev navçeya aram a ku gelek danûstendin li ser çê dibe û ku hegerin vegerin yekem car danûstendinê di nav Amerîkana û Tirka çêbû di wextê ku çêbûn. Pêştirî hemû tişt armanc jê û metiqak emnî bûyî got em çilo vê metirsiyê Tirkî biparêzin. Heta niha jî di daxuyaniyê Amerîkî de derdikeve û ev rêkeftina li ger Tirka çêbûye, rêkeftinek emnî ye bêtirî xwe ji bo ev metirsiyê Tirkan cîbicî bikin û hinek aramî di mentiqê de xwanê bikin. Gelek cara jî heger tu bişopînê Tirk nerazînin heta dawî û ew ê çilo ev mentiqa hanê bi rê bivin ku bê xwedî rolek sereke bin tê de wek ku gelek cara jî xwanê kirin ji Amerîkanan jî. Ji ber vê jî ew ê tim nakokî derkevin. Ew qonaxê ku Tirk û Amerîkan li ser hev kirin qonaxa ku û ew ê ev mentiqa ku emnî a ku danûstendin li ser çêdibe bi sê xala pêk hatiye ji wek hinek cîbicî kirin li ser erdê û xalê dî jî ew ê hîm cîbicî bikin lê Tirk ne li benda ku cîbicîkirina li ser erdê wê çilo Hêzên li ser erdê ê ku bi ser ve Qesedê ve yan bi ser ve Partiya PYDê ve vekişînin yan wek ku Amerîkî dibêjin hetan 15 yan hetanî 20 kîlometr. Di nerîna min de qonaxa gelekî muhim ji Tirka re ne qonaxa ku îro tê re derbas bi bi qeder ku ino piştî ev sê xalê hanê bi cî cî bivin ew ê rola Tirka dê derçibe. Û ev jî cihê nakokiya herî mezin e di nav Tirka de û Amerîkana de. Bi tenê yek xal maye vegera penaberan ku li ser rêkeftina mebesta te rêkeftina sêxaliya beriya demekê hate ragihandin. Îro eweya ku ku vegerandina penabera ew rîsale ne ji Amerîkana re ye bi qeder ma ino ew rîsalak ji Ewropiyana re ye yanî ji bo ku bêtir Tirkî xwedî bibe xwedî rolek xwedî hêzek di paşeroja pêşeroja ku ku sibe ev navça ku ku çê bibe. Îro Tirkî dixwaze xwedî rolek bê, çilo ev mecalis in yan ev xwecihê ku çê bibin sibê, îdara ku hukm ku çê bidin dirê vê mentiqa hanê de, ew bêtirî xwe tekez dikin li ser rola Tirkî di piştî cîbicîkirina ev hersî xalê hanê. Îro navça ku ya ku ku Tirkî mebest jê koçberên li Sûrî li hundirê Tirkî bi wa vegerîne wê dekê, Ev jî yanî hîn Amerîkan wek daxuyaniyê Amerîkî li û di şanda Encûmena Niştîmanî Kurdî jî berî demekê ku gava ku Amerîkan dîtin daxuyanî kirin ku ino kesê ku em razî bin li ser derbasî navça aram a ku mebest jê ku çê bibe ew ev kes ne kesî xerîb in di mantiqê de. Başe doktor, eme Tirkiye dixwazê seqfê daxwaziyên gelek bilind e dixwazê bê xwedan rol. Amerîka stratejiyeke wê heye ya taybet Berî niha dariştiye li ser erdê cî bi cî dike. Di vir de rewşê berev çi eqarekî be çi sînaryoyên egerkirî yê ku li ser erdê wê çi bin. Tirkiye dixwaze di navçe aram de xwedan rol be heta 32 kîlometr bê, Amerîkî dibêjin 15 kîlometr, dewriyên hevbeş, geştên azmanî di navbera her tika de. Derencam wê çi bin ev nakokiyê he û sînaryoyên herî pêşbînîkirî ji bo rewşê ji bo Rojhelatê Çemê Feratê wê çi bin? Amerîkan yanî ji roja ku hatine Sûriyê û heta niha xwedî sê yanî em bêjin sê tişt dan pêşandan. Yek ji wan nûhebûna wan li Sûrî dijî DAIŞ'ê. Dudo navçak aram di mentiqê de û li seraserî Sûriya de û duayî emeliya siyasî çilo bi rê bibin û yek di nav wan de jî çilo bergirî di meşrûê Îranî di hundirê mentiqê de. Heta niha Amerîkan di hîn de di wê sîraa ku îro ev aloziyê li hundirê mentiqê çêdibin û yek ji wan jî ev gefê ku ana di horta Amerîkan û Îraniyê de. Mewduê Amerîkana di mentiqê de bêtirî xwe girêdayê bi rewşa mentiqê bi şekil am ne tenê mentiqa aram di hundirê Sûrî ve yan bi rewşa Sûrî ve tenê be. Îro Rûs jî di vê navçeyê de ne, Îranî jî di navçeyê de ne. Tirkî dixwaze îstiqlala ev necidiya Amerîkî di hundirê melefê Sûrî de û di krîza Sûrî de. Ji ber vê yekê jî ez dibêjim ew ê Tirkî daîmen va gefa bixwe lê heta kîjan astê ew ê Tirkî karibe van gefê xwe bi cîbicî bike pirsyar di vir de ye. Pirsyar ew e ku ino Amerîkî bi rast cedî ne ku mucabeha mihwerê ku îro Îran tê de û piştî berî demekê nêzîk lûtka sêyemîn li hundirê Stenbolê çêbû di nav ew jê dibêjin lûtkayê Esîtana. Tirk lê dinerin Amerîkî ew ê cedî bin di vî hilfê hanê de yan na. Ev ya a gelekî muhim e. Di baweriya min de ew ê Amerîkî nehêlin heta astekê ku Tirk destwerdanê di hundirê navça aram bikin. Baş e doktor. Gefa Tirkiye herî dawî ya Xelûsî Akar cuda ye ji gefên din. Gefa têkdana hevpeymaniyê ger Amerîka dike. Bi nerîna te lûtka Enqereya berî çend rojan ku navbera serokê her sê welatên garantor ji rewşa Sûriyê re hate encamdan. Çi bandora wê ango çi peywendiya wê bi vê gefa dawî ya Tirkiye re heye bi vî rengî heye ku bihêz gefa wê çendê dike ku ew ê hevpeymaniya li gel Amerîka têk bide. Peywendiya wê eger ev gefa Tirkî heta çi radeyekê eger heye bibe rastiyek li ser erdê peymana wê li gel Amerîka nemêne û tevlî hilfê Rûsî, Îranî bibe û derbasî Rojhilatê Çemê Firatê bibe. Bandora bandora hilfê siyemîn di nav Îranî û Rûsya û Tirkî de tu bêjî nebêje wê hinkî hebe li ser erdê. Tirkî wek me ana got jî li xwe dinere dibê piştî hinek yanî tiştê ku bi dest xwe dianî bi hundirê Idlibê dî hêdî hêdî nîzam Îran Rûsya bi dest dibin ji şemalê Sûriye û li Idlibê de. Ev tê wateya ku îro Tirk dixwazin yanî rolek wanî bêtir di hundirê Rojhelatê Feratê û li Kurdistana Rojava hebe. Ev jî tê dibe fişarek û li ser Amerîkanan. Yek jî heger em vegerin ev civata ya ya ku Tirk tê re derbas dibe û çalakiyê wê ê dawî ve yek jê sefqa ya sewarîxê S 400 bûn, yek jê ev hilfê ku gelekî mutemesik e bi mesela Esîtana ve bi Rûsa û Îrana bi Îraniya re. Ino daîma ji Amerîkana dide xwanêkirin ino îro ne tenê xeyal li pêşiya min Amerîkana. Bige heta dawî ez karibim tecawuza Amerîkî bikim di mentiqê de û ez karibim tiştê ku ez bixwazim heger ne wek berjewendiyê min be weke Tirk ez karibim vê mesela hanê tecawuz bikim. Lê di nerîna min de ew ê Amerîkan Ti yanî rê nedin Tirka ku vê mesela hanê bikin heta dawî û ew ê Rûs jî ew ê ne gelekî paşguh bin ji vê danûstendinê ku îro di nav Amerîkana û Tirka de ya di nav Amerîkana û Rûsa de çêdibin. Wateya gotina te gefên Tirkî an ku danûstandina ku navbera Amerîka û Tirkiya de çêdibin bi serpereştiya Rûsya, Rûsya rênmayiyê dê di vir de? Car em karin bêjin heta wateyekê a ew ê hinek dewra Rûsî tê de hebe di vê mesela hanê de. Hinek min ji te re got yanî bêtir ew girêdayê bi berjewendiyê Tirkî ve li wê dekê. Berjewendiyê Tirkî îro çi dixwaze dixwaze bi mentiqa a ku emnî ya ku em nav lê dikin ev ew ê rola Tirkî tê de çi bê. Jê re ne muhim e îro bi gelekî bi esanî ev xalê ku tên cîbicîkirin di hundirê Rojavayê Kurdistanê de Me berê jî gotiye yanî ew ê ti astengî tune bin di ev hêzên ku tê vekişandin yan tiştê ku ji serê kaniyê heta girê spî bi cîbicî bibe sibe ji serê kaniyê heta nî Qamişlo wê bi cîbicî bibe xolasiyem ji Qamişlo yan heta Dêrikê wê bi cîcî bibe. Ev di nerîna min de ne astengiyek gelekî mezin e li cem Tirka. Astengiya herî mezin li cem Tirka Û ev jî ciyê nakokiyê heta niha di nav Tirk û Amerîkana de ye, rola Tirkî ewê di hundirê mentiqê de ewê çi be? Ev îdara ku bê çêkirin ya ku Amerîkî li ser şixulin ewê rola yê tê çi dibe? Ev ya a gelekî giring û ev a ku ciyê dihêlê her danûstendek di nav Amerîkana de û Tirka çêve ku bigên cîkî yanî wek rêyên girtî ev dihêlê ku carekê tesrîhek ji Xalûsî Akar derkeve yan ji Erdogan derkeve hinekî seqfê metalibê xwe hinkî bilind dikin û daîmen jî wan gefê ku li Rojavayê Kurdistan û yanî xelkê têxin ber metirsiya û di mumkin e di rojekê yan di do wek berî du roja Recep Tayyip Erdogan ku ji niha û hetanî du heftiya heger Amerîkan hinek tiştê ku em dixwazin cîbicî nekin em ê derbasî mentîqê bibin. Nerîna min de ev nayê wateya ku bilfiil ew ê Tirkî cedî bin vê meseleyê. Nakokîna mezin doktor navbera Amerîka û Êran de heye li navçeyê bi giştî. Iraq, Yemen û ew kompanyaya Siûdî ya neftê Aramco hate armanckirin. Amerîka tometa 50 tometê bo Îran dirêj kir. Îran hejmûna wê di Sûriyê dî jî heye. Amerîka li Rojavayê Kurdistanê ye, Rojhilatê Çemê Feratê bi taybetî. Ev nakokî navbera Amerîka û Îranê de. Wê çi bandorê li Rojavayê Kurdistanê bikin, der encamê we wê çi bin? Bandora wê bi nerînî bê yan ku bi erênî bê? Heta çi radeyekê Îran wê karibê rûbirûyê Amerîka bê li wê deverê? Stratejîya Amerîkî di beramber Îranê heta niha tê xwanêkirin ku naxwaze yanî sîdamek mubaşer di horta wê û Îranê de di hundirê mentiqê de çêbe. Ev hatiye zelalkirin heta niha. Îro ti muwaceha Îranî di mentiqê de daîmen di riya hevpemaniyê wê de, hulefayê wê di mentiqê de tê kirin. Amerîkan di wê di wê baweriyê de ye û nikare sîraekê bêtir li pêşiya xwe veke bi Îranê re û carek di bi Tirka re veke û carekê dî jî hinek aloziyê dî hene di di mentiqê de. Ew dixwaze îro bi edewatê di hundirê Îranî di hundirê mentiqê de wan edewata têk bibe. Lê ema wek muwaceha mubaşir bi Îraniya re ew ê ne gelekî heta rêjeyekê wê ne newlo bê. Bandora ev nakokî ku îro li Îran di nav Îraniya de û di nav Amerîkana de li ser mentiqa Rojavayê Kurdistanê de baweriya min de ew ê ne ew bandorek yanî em bêjin tesîrek mubaşer bê di hundirê wê de. Îro Îran hêzê wê li ser erdê bêtirî xwe li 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 Baş e, weke Kurd. Weke Kurd. Di navçeya Aram de em got ve hevkêş û guhartinên ku têne guhartin û rêkeftin ser tê kirin. Cihê we çi ye? Weke Kurd îro yanî heta niha daniye xwanêkirin danûstendiyê ku çê dibin ji xwe ji bo mentiqa Rojhelatî Ferat û a ku Kurd tê de îro pê menî ne. Lê em bi rastî ji hev re bêjin yanî ev mentiqe em dixwazin ku ev mentiqa hanî li ser çavdêriyek nav çavdêriyek dewletî de be heger ku hat û çêbû lê dibê ku em jî gelek caran gef û ev meselê ku henin û ev mehanê ku îro henin li ser navçê tê kirin dibê em li ser wan bisekinin wek Kurd ji me tê xwestin em îro lêvegerekê li xwe re çêkin çi encûmena Heta kengî bes yê gotin bê doktor? Pêwîst em lê vegerê bikin, pêwîst em yek yek helwêst bin, pêwîst em yek mewqif bin. Heta kengî bes yê gotin bê kengî tê warê Îro em wek hema em bêjin wek Encûmena Niştîmanî Kurdî ji roja ku yanî ev alozî gotin mentiqî me her car me amadeya xwe danî nîşankirin û em hazir in ji danûstendinê re jî kesê ku îro carek gelek cara dibin sedem ku îro ev gef û ev lûtkey ku çêdibin û ev Mehanê ku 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 dewletek wek Tirkî li carê Rojavayê Kurdistanê dixwe û derbas bibe yan destwerdanekê di hundirê navçeyê bike û carekê dê xelkê me yê Sûrî penaber bikin yan alozîkê di mentiqê çêkin. Em wek Encûmena Niştîmanî Kurdî me her car gotiye em amade ne ji bo ku em vê bargiraniya ku îro ku bê li ser miletê me û di pêşeroja mentiqa me yê Kurdî de dibê em biparêzin. Çi bi hebûna leşgerî be, çi bi hebûna rêkeftinek siyasî be, çi yanî bi çi watê be, divê ku em rê li pêşiya van mesela bigirin. Baş e doktor, li gel min bimîne, ez dubare bigerime cem te, raporteke me heye derbarê komîte destûrî ku eger heye di demeke nêzîk de were ragihandin ku rêkeftin ser hatiye kirin û piştre me gotûbêjiyê bikin. Yahya Al-Aredî, berdevkê Komîteya Danûstandkara Sûriyê dibêje di civîna bê de ya Encûmena Ewlehiyê de Eger heye şandeyê navdewletî ragihandina avakirina Komîteya Destûriya Sûriyê bike. Revekirina cem mêvanê xwe Doktor Ebdulwehab Doktor ragihandine ku rêkeftin li ser avakirina Komîteya Destûrî hatiye kirin bi tenê maye ku rabigihin komîte amadekirinê bêguman ev rêkeftin di çawa dixwînê û nerîna te heta ji radeyekê destûr Komîteya Destûrî dema ku komît were avakirin û destûr were nivîsandin Wê krîza Sûriyê çareser bike roleke erênî tê de bîne û yan jî bê wate ye? Piştî yanî ciyên şer û ew menatiqê ku şer tê de hebû û wek ku yanî hilfê Esîtana û yan Amerîkiyan jî û Umel Mutehîde û Pîr Gilson wek ji te got ev hîsara meseleyê eskerî qonaxa çekdarî tê perî em karin bêjin. Diba ku ku lijna destûrî yanî îlan bibaya û karê xwe cîbicî bike. Hinek xîlafat li ser hinek nava hebûn heta demekê lê ev ev nakokî jî çareser bûn. Di nerîna me de ji xwe yanî çareseriya krîza Sûrî dibê çareseriyek siyasî be. Me tu dibêjin çareseriyek eskerî ji ev krîza vî hecmî ku ev heft sal heyt sal berdewam e ne maqûl e bi cî bibe. Dibê ku em bigin qonaxekê, qonaxek siyasî, emeliya siyasî wek ku çilo qerara Meclis Emin 2254 û beyana Cinêva yekê dibê li ser ev emeliya siyasî bi rê keve. Îro em bi hêvîn in ku lijna destûrî li dar keve lê wê nakokî di nerîna min de ew ê ne hetanî em bêjin wek kana te kerem kirî û ew nakokî ku hene hemû çareser bûn û îca ew ê lijna destûrî ew ê dest pê bike û wê heme tişt zelal bin û wê amed. Ka li pêşiya lijna destûrî sibe çi ye ew ê alî mekanîzma ku ev lijna destûrî karê xwe bike ew ê çi be. Ev mekanîzm, şeklê biryarê wê çi be, çavdêrî ew ê çilo be. Ev xalî gelekî giring, tefsîlatê gelekî giring di hundirê lijna destûrî de ew ya muhim e. Yanî biryar ew ê çilo tê dibe stendin. Ev hinek tefasîlnî gelekî deqîq. Baş e doktor heta rêkeftin li ser nave hate kirin yê komîta destûrî demeke dirêj xeyand. Ev hûrguliyên ku tu behs dikê. Ew ê kengî werine çareserkirin di komîteya destûrî de wê bi dest binivîsandina destûr bike. Ez tiştekî ji bira xwe re bêjim nakokî heya ser ê nava jî û tim ev tefasîlê ku ana me behs kirin jî daymen girêdayî ne bi sîraatê ku îro di nav kesê ku destwerdanê di hundirê Sûrî dikin. Yanî çi Rûsyayê carekê çi Amerîkayê carek hinek jî ev kesên dewletên îqlîmî ye. Nakokî ku bên çareserekirin mana wê ew e ku razemendiyek ev dewletê ku îro ku em nav li wan dikin xwedî rol, xwedî bandor di hundirê Sûrî de. Her carekê bixwazin ku hinek berjewendî yan pêk neyên yan di hinek astengiya derxin ew ê emeliya siyasî ew ê bi demekê paş keve. Yanî ne gelekî tiştekî mezin e ji cem van dewleta ku îro bixwazin bi şeklê lijna destûrî bi şeklî kar bike, aliya ku kar bike wê bi şeklî bê ne gelekî yanî bargiraniyek e ku gava ku mesalihê wan bigê nuqtakê û bilfiil îradak duwelî çêbibe ku no ev çareseriya krîza Sûrî dibê ku îja bi ber û helê bihere wê çaxê di nerîna min de ew ê ev xwediyê dewletê dulhêz Ew ê yanî wek glopa kesk ew ê bidin û ew ê lijna destûrî ew ê karê xwe pêk bîne. Lê encamê lijna destûrî heta niha ew ê çi bin, ew ê bigê heya çi qonaxê û bisekine ev jî girêdayê bi pêşketinê li ser erdê îro hîn di melefatê aliq manin hundirê Sûrî de yek jê Idlibê yek jê îro rojhelatê Feratê ye. Ev jî em gelekî bi sivkayî lê nenerin. Şer îro li seraserê Sûriya temam bûwa. Di gelek ciya de îro nîzam gihaştiye wê astaya ku îro li di herba xwe de yan di vê di vê krîza ku heft sala dirêj kirî bi ser ketî ev jî wê tîne watayekê ku ew ê yanî danûstendinî wî zihniya wî ew mêşkî wî ew ê hinekî qurstir bi di di van mesela de. Em car wê vegerînin qonaxa ku ê ku kesê ku vê emeliya siyasî ev prosesa siyasî birêv dibin ew ê bi wan ve girêdayî be. Baş e. Gelek spas ji bo Doktor Abdulwahab Ehmed endamê Hevrêziya Giştî ye Tevgera Çaksaziya Kurd li Sûriye ku li gel me bûye. Gelek spas. Spas, spas.